Bînerên kenalê Nîştîmanê min li her cihekî bin hêwîdar im ku silavên min bigehne hingo. Careka dî dihêne û dîwana guhdarê dixwe bo pêşkêşkirina bernameyê xwe û bernameyê Kaniya Huner. Dîdar û çavpêkevna ew car diger hunermendê dengxweş, hunermendê dengnazik, ew jî hunermend Nîhat Herkî ye. Ez bi xêr hatina we dikem, bi xêr hatina mêwanan dikem. Belê Nîhat Herkî tu bi xêr bê ser çawa. Çawa te maç dikem. Bo me û bo bînerên me xwe bide nasandin. Wila rêz û silav bo tewayî bînerêt bernama te. Ez stranbêj Nîhat Herkî me. Diyar e hemû bi strana Hawarwer min nasnewe. Belê. Û gelek pê xweşhal dizanim. Ez ew rû beşdar im li programê te û hêvîdar im ez bişêm bo wextekî kêm ji vî dilê bînerê te xweş kem. Bêguman. Çawa te maç dikim. Belê kak Nîhat dubare tu bi xêr bê ser çawa. Ez ekîd im ku bînerê me çawarê dengê te ne çawarê stranê te ne û ez bi xwe dibêjim maweyeke yanî dê duyayê çî ne nav pisyara. Min bi xwe maweyeke ha ji dengê te nebîye taybet bernama da tu gelek bi xêr bê. Çawa te maç dikim. Wekî me got tu bînerê me çawarê ne em hez dikin guhdarê dengê te bin. Em û bînerên me. Tu kerem ke strana yekê dawa te lawje ye tu. Walayi strana yekê dawa te bes têbîniyekê hey bû bînera ez duhinê rastî dawatê de bûm 34 roje em serêk dawatê de dengê min ê kete bes çûn min qewl dabiye te. Belê. Min qewlê xwe neşikand, min got ez dihehêm. Kêm û kesriyek hebî deba mezinatiya xwe hûn li min bibûrin. Belê bînerên xoştewî navê Nîhat Herkî navekî mezin e. Lali me xoşewîst e. Ê daxwaza lêborînê dike be dengê xwe û li nav dewatê dengê wî kewte. Hindek tenduristiya wî ye baş niye, layê min dayî efw e. Danîştina te bo me hemû tiştek e. Yanî tu bes lali me danîşte eger çi jî nebêjin Nîhat Herkî lali me zor e. Tu gere bi xêr bê ser çawa. Da guhdarî dengê te bîn. Straneke dewatê hesab ke tu yê di nav dewatê de. Ra strana me da ez ew ê jî bêjim straneke peyvê divê te zor berêz kak Doktor Ezêrî ye. Awaz jî he ya min û ya Ehmed ye. Me her du gelekî çêkire. Rêz û silav bo wan. Rêz û silav bo wan. Bila kerem ke. Bila kerem ke. Dey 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 Jor dawhatime Top zeval eşqa min gelek zor e Agir ber bîl hemna Jor dawhatime Top zeval eşqa min gelek zor bû Agir ber bû hemna Ez jor da çûme mizgevtê ez dê şûm dest Tu çawa jor dawhatime mizgevtê ez dê şûm dest Tu çawa derdê min ew dîtewe jor dawhatime Sêbîran ez geriyam ko lan ko jor dawhatime Sêbîran ez geriyam ko lan ko lan min ew dîze ya cewan. Saeta te xweş. Gelek spas. Kak Nîhat. Çawa te mamoste Tu bi xêr hatiye we dengê te her hebîtin. Bijî. Bira te digot dengê min î mandiye dengê te zorî xweş e. Wellahî çi bêjim. Ew muwandiye ho ye yanî eger muwandî neba debî çito bo. Quran mamosta Remzî zor cara meselen xwast me dem pêş ku ew DAIŞê pîs û çepel bên Kurdistanê dagîrkem daweta bi xwe zanî gelek zor bûn. Yanî me heme kesê mecal nebû. Yanî hindek cara dengê min her rastî çi jî nedima bes min daweta xwe her derbaz dikirin. Belê kak Nîhat tu Maweyeke yanî diyar nî yanî li kenala li nizanim. Mesele çi he? Pêş Remezanê tu baştir bî yanî min yek bi xwe min tu dîtî min mutabaata dikir. Erê te gote min carekê. Belê tu diyar dikevtî paşo Remezanê nizanim tu wekî xwe diyar nîne wekî cara Sebebek heye te giriftek heye? Quran mamosta Remzî yekem pêş Remezanê cew zor xweş bû. Konuke germ nebû. Asa rastî germekî vet wê hate em hemû dinya hemû şokê bû. Hêşta 5-6 roj hawînê çû hed hesab germ e. Tesîra xwe kire li daweta ku ez kêm reng im. Mesela mesela dayrayê û qeyran û zêrgiranbîn û ew tişte jî tesîra xwe kire. Ew ew ya dîke ji pêş Remezanê min ofêrek hevê bû pêşmerga ku re şehîda min rastî misaada wan gelek kir. Baş e bes paşî min berê xwe dayê rastî zerera min xilas bûye. Hindî ez bûm min hedefa min armanca min Harîkariya ew kesa bêt ku we'za wan nexweş e. Dabînin meselen pişt min re ji çim bijin xwedê me niha terkîbê sehrê girt. Sehrekî kêm. Îca min sehra xwe carê dî birewe sere. Bi hendî Dê pirsyara sehrê te ke. Bila. Ev mesele rastî cemaet bila agahdar bît. Bo kesê dilgiranî çênebîte. Ew kesê ku we'za wan nexweş nebît ez îre rêka bername te dibêjim. Ez hazir im heb xwe firqa xwe biçim belaş ji bo lê dem zor îhtiyatî ye. Hadiya tişta dê hebe. Erê wala. Bila her sax be. Çawa te maç dikin? Spas. Bila da pisyarên me gele zor nebin. Dê çîne û hindek stranê dewatê. Wene? Da dilê bînerê xwe xweş keyn. Bila. Doktor gerde zere Eyade were dere Kıbrina min tîmarke destê xwe serê Kıbrina min tîmarke destê xwe serê Caniya te ez helan de dilê min îna derê Caniya te ez helan de dilê min îna derê Doktor gerden derê Eyade were derê Kıbrina min tîmarke destê xwe danê serê Caniya te maziyê te dilê min îna derê Erê caniya te maziyê te dilê min îna derê Erê doktor al xestexanê behsa xermê zewdanê. Doktor al xestexanê behsa xermê zewdanê. Behsa sonera bike derziyekê bodanê. Lakê te bo te dîn bo şaşvana Kurdistanê. Lakê te bo te dîn bo şaşvana Kurdistanê. Doktorê rabe ser xwe celkêşîn bike û ber xwe. Tu li her rew xestexanê serekî bide lakê xwe. Tu bi her re xestexanê serekî bide lakê xwe. Tu selamekî lê bike rast bê rabê te û ser xwe. Erê tu selamekî lê bike rast bê rabê te û ser xwe. Ay ay Şermê nake hey xayîne hey bêbextê dirohîne. Şermê nake hey xayîne hey bêbextê dirohîne. Te digotem min dê digel te bim dê dem te soza bi evînê. Te digotem min dê digel te bim dê dem te soza bi evînê. Lawko ez ne yav xayînim hêşta çawa te digerînim. Kuro ez ne yav xayînim hêşta çawa te digerînim. Piştî te li min heram bin ez ji dila nahevînim. Piştî te li min heram bin ez ji dila nahevînim. Lawko ez a dilsotî me çunkî neşêm te bibînim. Xwedê qeder û sayîna me nedanê naxayîna. Evan zorî li me kiro dilê min pir kir birîna. Şermê nake hey xayînê hey bêbextê dirohînê. Te digote min dê digel te bim dê dem te soza bevînê. Hala hala dê. Bijî bijî. Belê sihet xweş Kagniya. Straneke xweş bû rastî. Ez gel te me hey xayînê ew stran. Şermê nake hey xayînê. Şermê nake her xayînê. Belê ew Ew stran ya te ye an ya kesekî ye? Xwedê ew strana ya kak Bişar Ereb ye. Ew ji gencekê me herkî ye. Bişar Ereb nas im. A û peyv yê divina awaz ya min bi xwe û Diyar bû min ew stranê nedigot bes biraderekî dît zor rengê jiyana da gotî va hed çêkey û me jî got baş bi. Saet xweş bes ew stran teb'an staylê noke ye yanî wê serdeme ye. Erê wala. Aha. Çimkî Nîhat Herkî bi strana Hawerwer meşhûr bî û hat bîye nasandin. Belê. Bo noke tu nabêje. Sebebek heye tu nabêje li bîra te çi ye yan Sebebek heye? Na wala kak Remzî zanî tiştekî heye meselekê dibêjî te hemû tişt xê xê jî tiştekî dibêjin. Mana. Mana wina. Yanî hemû dawetekî ke min digot belê hat bî hate guhê min bi xwe gotî diyar e ew ew kobra bi xwedê tenê wer wer nizanitî çi dike nizanitî. Her rastî min bi xwe guhê xwe têgihişt. Êdî min got wellahî we'd bidî te wazî lê bînim. Ez wazî lê tînim bes cemaeta me wazî lê nayînî te mesela. Belê. Saadata Çawa te maç dikin? Belê. Kak Nîhat Dêşîn pirsyarekî li te bike nisbet dewata ka seera te çend e? Wellahî Ew pirsyara zor hunermenda tê te kirin eger te qebîl bît. Na na zor ihtiyatî ye. Wellahî Belkî pirsyar tê nekirin yanî ew hunermend ev çendê çît ew ev çendê ew ev çendê ye. Rast e. Belê ew xirê diyar kerde aya seera Nîhat Herkî çend e dewata? Wellahî Remzî Tu bi xwe baş dizanî şola me her dika strangotine no hefla û ahenga da. Sehir sehira min rastî dimîn te wese barûdoxê Kurdistanê. Ez bêjim nek Nîhat Herkî, Remzî Herkî jî yê yê ev DAIŞ'e hate ku pişt û DAIŞ xilas bûne ka dawet me dest pê kirine heta wê deqiqê jî qeyrana darayî filan bîna em he hediyeyê çûyne. Rastî hediye 5 wereqe 6 wereqe li min hediye. Zanîbû çi? Ez berê xwe dikeme kabira sê sala çar sere strana dibêjît 15 wereqa tu deyê bê minaqişe yanî 5 wereqe bo kesekî ku 20 sala laja dibêjît xizmetê dike wila hediye. Çi bû tu hesabê bike çendê tu deye firqe filan û bêman. Ez Ez bêjim ez he hediyeyê çûm heta nûke jî. Eya. Baş e kak Nîhat. Bînerên me ez bêm zîyatir hez kem guhdariya dengê te bin û stranê te derçîne straneke dî. Bila ser seyên min, ser çawa. Belê. Bahar bahar ezeriye Bebe şaşvana Türkiye Bahar bahar ezeriye Bebe şaşvana Türkiye Berê xwe bide bejn û bala pêşkêşkara qenatê ye. Berê xwe bide bejn û bala pêşkêşkara qenatê ye. Bahar bahar vad meşyeti Levir denik pet keniti Eri bahar bahar vad meşyeti Levir denik pet keniti Min berê Xwedayê zeriyê min her dorêkê sorê te. Min berê xwe kiriye zeriyê min her dorêkê sorê te. Pirsî ya Tirkî yan ya Rûsî. Wahat wahat me lê pirsî ya Tirkî yan ya Rûsî. Erê çoma dezgaya bi aşiqa min navê xwe lê nivîsî. Çûme mekteba aşiqa min navê xwe lê nivîsî. Wahar wahar ev zeriye dibê şajwana Tirkiye. Berê xwe bidin bejin û mala pêşkêşkara bi qematiye. Berê xwe bide bejin û mala pêşkêşkara bi qenatiye. Helandım ez helandım Bala sersin gibi. Helandım ez helandım Bala sersin gibi. Agir berda canimi Keya senimi Agir berda senimi Keya senimi Eji, eji mervay delal, eji sultan. Ger hozan van kom bibin Neşim biken mesbabin Ger hozan van kom bibin Neşim biken mesbabin Çar parça welat gerya Nebûn ciwan wekî Çar parça welat gerya Nebûn ciwan wekî Sultana dilê min e ev sultana dilê min e Ez keldî me eşqa wê ez keldî me eşqa wê Bijî, bijî, bijî. Heware bom bixwaze dermanê dilê min e Heware bom bixwaze dermanê dilê min e Têrabin ji dîdlavê ronahiya çavê min e Kenyavê çend şêrîn e şekêne hingivîn e Pirca li ser milê divê cergo dibe dil helîn e Helandim, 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 helandim ez helandim Xala ser singê Agir berda canê min Tenya ser lêvê Canê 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 canê. Her sax be kak Nîhat tu bi xêr hatiye we rastî straneke xweş bî. Cadat bibûre mamosta Remzî ev strana peyvêt mamosta Dilêr Neqebîne êre de rêz û silav bû bi aîle û minêt hey strana roja rol min awa bû ew jî bû malumata cemaetê ew strana jî taze dengekî baş peyda kiri ew ji hel peyvêt mamosta Dilêr ne hindek tiştê dike jî îşela me hazir e. Kirê îşela renge yek du siran ez tu gelek pêk ve bêjin. Xizmet da. Xizmet da gelek sağ. Kak Nihat taban kurtî. Belê. Mawayekî zor e tu li Iraqê dijî. Belê. Tu heta çend murtahî yanî tu çend murtahî çend saleke te borandin li Iraqê de. Xwedê mamosta Remzî Nisbet xelkê êre bi nisbet dewatê êre bi nisbet yanî. Walahi mamosta Remzî a rastî te tiştekî yanî zor ciwan got cihê xwe de bû ew pisyar e min zor pê xweş bî carekî mesela di programekî de min xwestiba yanî cewaba ew çakêt ew mileteyî bo min kire ez bidema corekî bes çênebû di rêka wê bernama te de ez spasiya hemû miletê Kurdistanê dikim û ez çawa wan hemiyan maçî dikim bi rastî hemiya ez dame bin balê xwe de yanî pena dane min. Li min hişyar bûn ez bir mena daweta yanî heta nûke jî çi cara çawê biyaniyekê berê xwe nekirine me hemû çawê kurê xwe birayê xwe kes karê xwe ez ez gelek gelek spasdarê wan gelek sax bû yekî wan nimûnek her cenabê te bi xwe birayê te kak Cemîl ew ne hemiya ez zor mirtah im. Her çend mirov welatekî ku lê mezin bî dibîrê li her dê ket bes rastî ez bêjim eg ez biçim Îranê jî ez renge di roja zîyatir tehemil nekem. Dilê min dê teng bîte. Belê. Erê wala. Dubare em xêrana te dikin. Hindî em mayne û hindî tu me razî be. Her bijî sax bin. Em ê di xizmeta te de bin. Xizmet. Hemî nahîkî we em xizmetkarî her şolek te me hebîtin ne di mesela di bernameyê de. We. Yanî. Em jî dilxweş în bi hatina te bo Iraqê û min niha got cumhurê hey cumhurekê bajî tê hey. Şükür bo Xwedê elhamdulillah. Ez batî xwe û batî te rêz û silav bo hemî xelkê Kurdistana me Iraqê û taybet cumhurê te. Ser xweş. Belê kak Nîhat em ew şew gelek dilxweş bîn ge mêwandariya te û dengê te. Ez ekîd im ku bînerên me jî gelek dilxweş in dengê te û hatina te. Teban ma wê bernameyê me yê tewa bîne xwe me hez kir zîyatir me haj dengê te ba. Eger te tiştek heye bo me û bo kenalê me bo bernameyê me. Welahî rêz û silav bo mudîrê kanala nîştimanê min û spas bo te û bo programê te ez ew şeva zor xwe bextewer dizanim ez pê di bernama te de beşdar bûy. Spasî bo Asfê Asfê Urgê û Asfê Sazê rastî em sozdar hem jî kak Ehmed şev helandin destê di wan xweş bin cemaeta kamîrayê ji her kesê ku zehmet kişe bi xwe ew ew ji bo me îno ez spasiya we dikem û rêz û îhtiram bo hemû miletê Kurdistanê û care dike ji dêbêjima we eger kêmkasiyek dawê dengê min de hebît qisiriya min ef bikin spasekî bê payan jî bo te nimûnê wek ku cenabê te zortir bin îşela ew bername rastî cihê xwe îno dilê xelkê înaye derê. Yanî em hefteyane çaverê ne karîne Remzî dê çi hunermendekê înî te. Tu bû me cihê şanazî kak Remzî. Îşallah roj bi rojê pêşkeftina te dibînim û gelek spas. Dubare tu bi xêr bê û ez jî bi xêr hatina wan mêwanê me xweş tevî dikin wan jî zehmeta kêşay û birayê min Ehmed Dokî li ser sazê sozdar herkî Behrûz me bîr kirî Behrûz me. Behrûz bîr nekiriye li ser tomarkirina dengî Behrûz ew jî zehmeta kêşay. Spasiya me dikem belê bînerên kenalê Nîştîmanê min. Spasiyeka germ bo berêweberê giştî kak Ezîz Macîdawayî we spasî bo wênegiran kak Mihemed Sedredîn we ser montajkirina dengî kak Emîn Sedredîn we spasî bo kak Nizar Çavşîn û Kak Bêstûn Dihêmatî hêvîdarên ku ew bernameyê me cihê pêxweşiya hemî bînerên me bîtin pê dilxweş bibin. Lêre de em dihîne dîmahiya bernameyê xwe heta hunermendekî dî û bernamekî dî û her carê digel hunermendekî bimînim xêr û xweşî. Zor spasiyan gotiyan. Hêvîdarim ku me dilên xwe xweşî jîn. Kerem ke kal nîhat. Belê pêşî biçîne nav stranê nizanim yek du car min behsê strana Hawerwer kir. Belê belê. Ez hez dikim nûke jî bi strana Hawerwer Nîhat Herkiyê yekem car strana Hawerwer ku tu yê nav dawatekê de. Min hol te tu yê. Kerem ke. Dey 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 Hawar var var dey var var Hawar var var kezizer Hawar var var dey var var Vallah var ev kezizer Kezî melan bûn şebe Muxulama bejna server Bu min nekev derdi ser Muxulama bejna server Bu min nekev derdi ser Singê de spî defter Qelem yazî hatine ser Qelem yazî hatine ser Dosta bavikê Heyder Dosta bavikê Heyder Tu ji dawetê were der Tu ji dawetê were der Te ra bêjin di xeber Te ra bêjin di xeber Wey bêyo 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 Şêx Bazî tê welêyo Tu bikey mewraney bêyo Îro heta zewêyo Remzî raber sermêyo Tê bibînin bejnêyo Bejin dara rimêyo Hûdavrê pelgeglêyo Wê pelgê sêweylêyo Wê sêwê kireylêyo Wê kirê mehreylêyo Navê min û yarêyo Ez çûme Îranê Min bare qaça xewnî Lê ez çûme Îranê Min bare qaça xewnî Çil hêstêrê biyanî Ber dosta xwe min danî Ma ser zêrê rişanî Rabbiyo nave nave Xwedêyo nahê çave Dil ketê çare nave Dil ketê çare nave Heçê jin gidman gurtin Xwedê ero bigurtin Heçê jin gidman gurtin Xwedê ero bigurtin Xwedê ero bigurtin Xwedê ero bigurtin Ay lêxin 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 Banyê sola erdêxin Tozên ser govendêxin Melle melle lêxin Dey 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 Dikem ez papireka Kurkid xir eşîreta Xwe kurkid herkîne Xirgovid esewbîne Kirwey êwey nizanin Meraq hefta û pêncîne Meraq hefta û pêncîne Bo kurkid bira dosta Dê pê her bêjin besta. Bo kurkid bira dosta Dê pê her bêjin besta. Adema têne dawetê Dema têne dawetê Zerî dê çi new desta Azerî dê çi new desta. Koce hêlê sorçiya Şêr û bilingê serçiya Koce hêlê sorçiya Şêr û bilingê serçiya Dane kengeleyiya Devla ev xwedî harken Bo bêjin şeşbendiya Bo kurkit xeylaniya Kiç şêr bûn ew xirciya Bo kurkit xeylaniya Kiç bû şêr bûn xirciya Ma qîlin rêk û pêkir Wek axa û efendiya Ma qîlin rêk û pêkir Wek axa û efendiya Bêjin bo kurkê gerdî Heware bo hindî Bêjin bo kurkê gerdî Hewar bo hindew merdî Dêwere here ser çopiyê Tu bihejîne wî erdî Tu bihejîne wî erdî Kanê lawkê mizîrî Tu boçî xwe meşêrî Dêwere xweşkew nometê Axdê çi sor û zerî Lawik lawkê dolmerî Gelekî nazandiye Şevê heta sibê dê Hişyar ser xetiye Hişyar ser xetiye Yê hal kurkê şêrwanî Bê hal kurkê şêrwanî Bê hal kurkê şêrwanî Xwedê bê tu min alanî Dê bê memê. Alanî Bo dosta xwe wefaye Xoyê kiriye zîndanî Xoyê kiriye zîndanî Xwe pir kir bazoniya Ser bilindin xirciya Ha dema têne û meclîsa Dema têne û meclîsa Xirbo radimin ser piya Xirbo radimin ser piya Ew kur kit mihacira Zor başin bo jina Ew kur kit mihacira Zor ed başin bo jina Yev kete zavayê xwe Bê xem ew heta û heta Yev kete zavayê xwe Bê xem ew heta û heta Bê xem ew heta û heta Kanê kurkê zêbarî Xoşmêrê tê tarî Kanê kurkê zêbarî Xoşmêrê şeva tarî Xudanê axot naxone Xudanê axot naxone Lê nahê şermezar Ey hawer wer wer dê wer wer Hawer wer wer gezî zer Gezî mela bû çeper Gezî mela bû çeper Ew kurkê omêdî ye Gelekî atifî ye Zor bi dilê kiçka ye Bêjin ev romansî ye Bêjin ev romansî Hatin kurkê doskiya Ev ê dinden tizbiya Hatin kurkê doskiya Ev ê baden tizbiya Ev ê baden tizbiya Serê wê got radiwestin Teşqelat ker hemiya Teşqelat ker hemiya Teşqelat ker hemiya Çeper.